Em sersingî bûn. Wextê ev beyane derketî nayê te wesif kirin. Yanî ez nizam dê bi te çi wesif kem rastî. Yanî îhbateke wisa bo însanî çêbit em tu li hemaseke mezin bî û foca heçko êk te li serê banê îmareka bilind û pavê te li erdî û tu bi zoriyê çû gehiştiye serî heta tu gehiştiye êk hema te pal de careka dî Erdî bikevî. A wisa bû. Yanî na îhbateka wisa û mesateka wekî vê nayête wesifkirin û bes hingê Ehmed Hesen Bekirî xîtabek xwend gotî leqed wella ceyb el amîl we îlel ebed. Bawer bike ji Xwedê tesîn ser min îne. Min em hinde heval bûn pêk ve min gotî ev reîse gelekî bêaqil e. Gotî bû min got çawa dibêjit wella îlel ebed. Min gotî ma milet mirin. Hema ew ne hema sibe ez ê rabim yê dîdê rabit yê dîdê rabit yanî yanî çawa dibêjit milet hema çû xulasa yanî nîne ev tişte. Fi'len jî dîmayekê dê pêş bîçe her fetreka dirêjî nekêşa ew bû Qiyada ma qet hata wucûdê û careka dî û elhemdulillah yanî vêga wez'ê em vêga vê tê de gel selbiyatê dixwe gel azarê dixwe gel hemî tiştî jî yanî em ev elhemdulillah yanî nisbet me merheleka muhîm e ev e. Hemas her hebû bes kitêb nebûn. Yanî kitêb sensorek ser bû hemî kitêb yanî da çiye mekteba de hema behth û behth û behth û behth û behth yanî mecal neda tu kitêbek kevte destê te. Gelek kitêb me diviyan dest me bikevin bawer bike îhtîmalek ev me dîtbane da me îdam kin an da hebs kin da da çîn yanî sensoreka mezin ser ser edebiyata hebû. Gelek ya bi quwet. Kitêb nebûn. Kitêb edebiyatê dua da çî mekteba hema ew bûn. Taban nisbet me wek Dihok, wek Kurdistan û wek Bexda cewazî bû. Rastî Bexda mektebê dua zengîntir bûn şêt me. Her ereb bûn yê bi xwe dikin. Bes ewa ne têla çavên me ve bin. Ne têla em çi tişta bizanîn. Ne têla em bizanîn ka azadî çi ye. Ew bi xwe yanî bi ereba henda nexweş nebû. Saddam jî bi we nexweş nebû. Heke ev ê dîmayekê mesela herb nekiribana bo ereba geleka xweş bû. Bes bo me wek hicomê ser me bikin û erdê me ji me bistînin û me derbeder kin bo me nexweş bû. Ji ber hindê heta nisbet kitêba mektebê me li vê dirkê wî li Bexda gelek cewaz bûn. Heke êkî bi xwe kitêbek viya ba li vêrê neba îhtîmal li Bexda elenî destketba bi xwe bi dizikî ve îna bi dizikî ve îna bahêre. Ew wisa bû. Kitêbên me gelek yanî besît bûn rastî ne li wî mistewa bûn ew ê ku mirovî diviyan yanî da însan yê yê miteatiş e bo zanîneka berz zanîneka bi felsefe ya teemmuq ev tişte nebûn. Mueyed Teyib em teqrîben şên bêjîn em nêzîkî yek bûn heval bûn. Ebdurehman Mizîrî ew ji me meztir bû bes te ew jî camêrî yanî texsîr nekiriye di hozanê di xwe de. Hozanvanekê yanî ya ji min zêde ye ez teqîmoyî bikim gelekê pêşkeftiye yê berketiye. Û hindek hozanê wî jî rastî îhtîmal e bûne sebebê hindê ew jî bi xwe revî çû. Çunku me hozanvan hozanvanê me yan fenanê me dengbêjê me wextê siyaset dikir pirêka hemî bi teşbîhê bû, kînaye bû hemî yanî da Kurdistanê teşbîh kete bi guleka can da yanî ne dûrî kelîma Kurdistan Nebû. Îca ew jî elim tine hindê. Yanî da bijne tu îleyê behsê hindê dikey. Çiku me hebûn taban mirtezeq hebûn çûn bo hemî çi digotin ku teveyê behsê hindê diketin. Ew da ên girin da bêjne tu behsê meselen kiçkeka can nakey tu hecê dikey tu behsê Kurdistanê dikey. Ev muşkîle daîmen hebûn. Xalekê min bêjnê Şêx Mehmed Zekî zabitê eskerî bû. Zabit bû rebîekê cindiyekê wî îhana Mela Mistefayê diket rehmetî. Xeber qesekê dibêjtin ew jî li wêrê qutît. Qebîl naket, Erebî qebîl naketin. Şikayetê lê dikin, bene hebs dikin, ço bene Ebû Xirêb û Qesr Nîhaye û vica. Pa taban ew jî binemaleka mezin in û şêxê birîfkan e û elaqatê wan jî yanî quwet in û yanî heta dîmahîkê xebat kirin vî yanî xalê min ji ewê diyê vî ewa îdamê bi derêxin hikmê îdamê. المهم xwe gehandine xalê Saddamî û xezîrê wî Xêrla Tirfa û eşaîrêt erebayê bi hêz û ewê dî gehiştnê Saddamî got ez dê emrê îtlaqa wî dem bes gehine heke hêşta îdam nekiribît. Mal ava wî jî germ kiribûn got gotibûnê sibehî dê cenazê wî înin. Got bi sibe dê cenazê wî înin sibê dê ava wî germ kiribûn wê êvarê yanî sibê de ku da îdam kin çin bixar digehine saha îdamê pişta wî ya li dîwarî panê eskerî bû dê îdam kin û rawistiyayne bes ku dê hema bêjtê îtliq nar. Di wê lehzeyê de yanî hinde can tişt tişt çê dibin bibêjit ev e yanî însan bawer naketin. Yanî ev tesaduf hatê tenê wisa hemî di wê lehzeyê de û gotî pirawestînin yanî çend deqîqek mabûn da îdam kin. Gotî pirawestînin emrê hatî pirawestînin. Wila camêra Berdan hate ve hêşta jî jîtin elhemdullah wele wê mezin bûy bi emrî ve bes ew û kurxalekê min êdî jî digotinê Şêx Ebdilqadir ew jî sax e ew cihêle hêşta girtibûn ew sîleh vê bû ka da çi û hindek tenzîm daxilî bû ew rêka bin mîsil wa dirka şêxan dikirin. Ew jî hebs kirin, ew jî fetreka dirêj ma gelek gelek bi zorî derê xistin ew jî. Hinde ca efî çêdibûn derdiketin. Bes eveyê mirovê min ê di aîle mamekê min hate kuştin ser rêka Erbîlê Kemal Miftî û Belê. Yet yet ez ne yani ne mirovê me taban em dihokî hemî exleb mirovê têkî gelek xelkê dihokê eynî mesîriyê çûn eynî rêkê çûn. Ji hindek sutfe da derkevin hindek jî dayêne kuştin îdam kirin. Hema ev rehmetî Emîn Zaxolî kurê wî cihêl bû şerîteka şivanî trimbêla wî dabû. Sutfe teftîş dikin Diştê ev e çiye seyara te de. Eh. Elmuhim sera wê wê kasetê pana nabêjtiyê kurê min e çi gotê kur lê çîtin vêca. Hema gotî ev e ev e yew. Birin hebs kirin û heta îna îna ve bû nîve mirov. Piştî îna derketî ji emnê dibêm nekêşa çend nekêşa saleke emrê xwedê kir. Zarba zarbê danaynê dirbê danaynê. Yanî ew ew çend cihêl li nik Merkez Şebab jî îdam kirin. Zulmeke elenî bû. Bes pa me da çi kên? Me çi mefer nebû. Yanî yekê zal e ser te. Hemî tişta ve ji te meztir e. Bi quweta xwe, bi ededê xwe, bi sîlehê xwe. Me jî ya hey bes me me ew îmana bi xwe hey me me çi dî nebû mesela. Îman bi xwe hebû. Em dê keyn heta hindî bişên yanî. Radyoyê jî û televîzyon jî wextê der televîzyona hingê jî tu zanî manê ma da çi sehkeyê da vekey Saddam e heta girî jî Saddam e ca ev ka hey wekî dibêjin ser serhatineka serhatiyeka biçekî ya pêkenîneka hey gotê êkê ji qereça ji hosta Televîzyona xwe îna wekî heç ku duhî bikirî du sê ne berî du sê roja kirî paşî îna meydankê de firoşte ve. Îna gotinê dê bo firoşî ya yanî got ma bo çi ye an Saddam e an Ne'man e. Îca Ne'man jî kartonek bû yanî feqîrê gotî ma dê ma bo çi ye. Gelek car telîq me dana me got hema televîzyonê nedan resmekê Saddamî xwe dane bi dîwarî ve Yanî çi televîzyon me nebû. Exbar her yê wa bûn, îlam her ya wa bû. Wekî dibêjin gez û meqes destê wa de bûn. Çi tiştê mifa nedigeşte mirovî ebeden. Bes tiştekî dî hey her her zahîrekê du wecihê di xwe yê teyîn seyde. Her zahîrekê wecihê xwe yê îcabî û yê selbî jî hey. Wekî bidabit mexnatîsî qutbê mûceb û salibê hey. Çend zulm ser mirov bête kirin û çend tişt te hecib bête hecib kirin. Yanî çend êk zadî nede te te tu dê pitir birsî bî. Yanî çend çend ev çi hemî me me hate qet'ekirin û zulmin me hate em pitir wekî çawa tu zextekî li springekî bikey çi gava te destê xwe rake ew spring dê xwe li banî detin. Yanî bin zulmê de mirov mutheqeftir lê têt. Yanî rewşenbîrtir lê têt, mirov azadtir dibît, mirov yanî hemî tiştê cewanibêt yê kesatî hêztir lê tên yê civakî, yê niştîmanî yanî zulm ji nahiyekî ve ya baş e. Yanî mirovî hêzekê bo însanî çêdiketin. Em yanî nabêjime te baş e ku mirov her zulm li mirov bête kirin. Nexêr, bo wê fetrê baş e ku tu careka dî yanî her cara ew bar li ser te xefîf bû dê rabiyeve. Bes mirov gehta merhelekê zulm nemînit û aramî bit û teben çi tiştî wê nîne. Bes wextê canibê zulmê yê ku mezlûmî daîmen harî mezlûmî diket her zulm xwe ye. Yanî her şiddeta zulmê û te'dayî ew her ew bi xwe yanî harîkariya mezlûmî diketin. Careka dî welê diket ku kerameta dîv kerameta xwe biçît, dîv mesîrê xwe biçît. Yanî gelek ev tişte yanî û zalim neşê di vî qet'e ketin. Neşê di vê başiyê vî canibê îcabî Qet'e ketin. Çiku zilmê zilm êk e. Dê ketin û û labut canibê dî jî dê harîkarî her eynî harîkariya mezlûmî biketin. Ev xwe tiştekî tebîî ye. Heko zilmê li erdekî dest pê kir dê dîmahîk jî pê êt. Yanî ne mumkin e zilm kêşîtin. Ne mumkin e. Saddamî dest zilmê kir. Dest tehcîrê kir. Taban ewî we'd dabû ku her kesekê bijite ci bes wextê em piştî îtîfaqa Cezayîrê û hindek gelek hatine ve hema her resen terhîl kirine cinûbî. Yanî kes nehêla li cihê wî. Yanî heta radekî direw bû ew tişt. Bes telebe çûne kuliyê xwe û hindek muwezif mehdûdê dizanîn ev e her çi nabite çi tişt zarar nîne bo hêlane li cih bes bara pitir her însanekê pîçekê bêhna kurdatiyê jî hatba hemî terhîl kirine cinûbî. Vêca Wextê hatiye ser hikmî jî teb'en her resen îtîfaqa Cezayîrê bi ser şaşa televîzyonê dirand û bi çi hesab nekir û gel bi nisbet Îranê nîne ke erdê da ewa û miqabilî hindê û got erdê me ye û em dê zivrî neve û em nadeynê û Ela kulîn ev ca şer dest pê kir şerê ez hingê teîn bibûm li Derkar Ecem ew car wextê Teyarêt Îranê hatin û dest bi şerî kirî. Taben ser televîzyonê gotî em dê şerê Îranê kein û wekî gotî taben dilê xwe jî axift ka wî çiviya jî axift qesê dikirêt û gotî hel entum muwafiqûn taben meclis bû kî dê bêjtê la nuwafiq taben hemiya hel entum muwafiqûn hemiya got neem seydî muwafiqûn dê neem Îca pa bila bi serê we bêtin. Ew bû heşt sala, neh sala ew herb kêşa. Herbeka mudemir bû. Yanî şuhûdê tu em hemî hêşta bahra pitir hêşta sax in, hemî mewcûd in. Herbeka mudemir bû, herbek bû ya Ema li Duhokê ji her roj dabîn hinde tarim înan. Maleka cîranê me bû, du kur hebûn her du di rojekê de û di roja eydê de bû înan. Yanî me esabin rastî kesê tehemil nedikirin. Bes wekî dibêjin la hewle wela quwete. Kesê çi ew dî nebû yanî desthilat nebû çekî biguhorîtin û kêşa gelek kêşa wekî berî vê gavê gotî her zilmeka bête kirin yanî bizane Ew êdî namînit. Ew zilm dê rabît ew bi xwe dê xwe êxîtin. Ew zilm bi xwe dê xwe êxîtin. Bes kengî wekî dibêjin pisyara zemeniyê ye ke hindek eko teterifeka zêde bikin îhtîmal e zîtir bikevin çiku zilmeka ya car wekî dibêjin giv vêşî car berde car ew îhtîmal e fetreka pitir bikêşîtin. Bes zilma wa Ya gurûrê bû, ya mexrûr bûn gelek û daîmen jî. Her rojekê şiyadî xirabtir bû. Roja yanî hemî gava hindî me bîr em ê herê dibêjîn xozîkê duhî, xozîkê par, xozîkê pêrar, xozîkê berî 20 sala, xozîkê berî 40 sala. Ev xwe lazim e em we nebêjîn. Yanî lazim e min kesek nedîtiye li Ewropa bêjit xozîkê berî 50 sala. Çunku jiyana wî vê gavê hezar car ji ya berî 50 sala xweştir e. Bes cihê daxê ye ku em hemî gava em ê bêjin xwezîkê par û pêrar û 40 sala û 50 sala yanî ev jî sebeb çi ye? Sebeb ev zulma heye ya jîna pêşkeftinê zulma pêş dikevît. Enwaê zulmê pêş dikevin. Esalîbê tu yê pêş dikevin, teqeniyatê tu yê pêş dikevin ya bêwicdaniya zêde dibîtin. Ev hemî dibite sebebê hindê ku em yanî xêr coreyê zulmê yanî ne tiştekî tebîî ye eva ser mileta dibîtin xaseten vê gavê Iraqê li vê menteqa Rojhilatê Navîn hemî ev ez wextê da teîn bim ewilî ez min kurdî me hemî cîlê texeruca erebî ne yanî kurd me kurdî dizanî baxivîn bes me nezanî tedrîsê çunku Mistelehê me hingê di kitêbê di kurdî de heyata xwe me gulê nebûbû. Ez çûme dev midû terbiyê min gote Seyda rehmetî Adil Ebo min gotê Seyda ez naçime derkarê. Dîraset kurdî ye ez nizam dê faşil bim. Nebêt ez şulekê bikem tê de faşil bibim. Ez riyadiyatayê zîrek im û fîzyayê zîrek im her du îxtisasê min ez bes heke siba neşiyam dersê bêjim ve dê şermizar bim min nevêtin. Gotî here û paheke tu neçî kî dê çî muhîm camêrî got we'd da min gotî here min gotê ez tehemil nakim dê ême ve paşî êma pîçeke zehmetê bibînim gel zimanî ez ê jî ême ve gotî dê here we'd bît ez sala dî te bîn me Dihokê bes tu ev sala here. Ez jî çûme wê rastî fetra ewilî min zehmet dît yanî bêje heyvekê heyv û nîva û min gota teleba min gotê daba bêjim min gotê ez min çi cab kurdî nexandiye ez ricayê dikem hîn nîşan biden kurdî de ez riyaziyata nîşan got bidem min gotê kurdî nîşan biden ez ê riyaziyata nîşan vedem gelek heşm bikirin ca min re got bila seyda texsî neke ema tu xelecî bî em em zanîn tu çi dibêjî ema em dê bo te dirist kê min gotê ez dê memnûnê heve bim. Wela camêre rastî ez ji teleba kurdî fêr bûm. Kurdiya çi ya xwendinê. Ez ji wa fêr bûm. Berî tiştekî bêjim da bêjim çi ev çi dibêjinê bi kurdî da bo resim ke da bêjinê filan tişt. Ema ez elim têm. Piştî ez elim têmê ez hatime ez îna me sala dî ez îna me sêmêlê. Sêmêlê bi erebî bû. Min gotê seyda heta ez elim tême kurdî te ez îna me medresa erebî min nevêt êdî. Rastî min divêt her bi kurdî bêjim. Yanî xêr îhsas bû, şiûrekê dî bû rastî. Gotî dê la ev sale sêmêlê be, salekay te îne Duhokê. Min got bes heke te îzna me Duhokê ez ê çime medreseka kurdî. Gotî bila. Wila ez îna paş piştîngê ez îna me sala siyê ez hatime derkar navê çi ye Memê Ala. Li wêrê jî rastî min sala xwe heta îmtîhana jî min bir 83 bû. Sene dirasîye 82 83. Belê. Salekê sêmêlê jî bûm. Ca ez hatime ewê diyê li Memê navçe belê Memê Ala li wêrê min îmtîhan jî kirin me serê salê jî kirin û nema me li hêviya teslîhê û netayîca navê min hat bi eskeriyê min ez çûm ez revîm belê ca Sevalên me li wê dirkê Seyda Sedîq Şero bû, Hemîd Ehmed Elî bû, Seyda Xelîl Brahîm Îsa midîrê me bû. Me gelek seyda hindek ji wan çûne ber rehma Xwedê, hindek jî hêşta sax in. Cewekî gelekî bira nebû yê xweş bû û stiriyek jî bû çavê emnê de. Çimku ew medrese yanî daîmen medresa şoreşgêra bû. Heta rojekê di îmtîhanê de hatin medresa teweq kiribûn hemî rexê tê ve û dinyayeke mixawîra û zabita û muhafiz û mudîrê emnê û hemî ji gel bûn û ew ê dî navê çi fewcê ji firqa hemî di qaet me yê di îmtîhanî ve bûn wextê îmtîhanê. Û mixawîrê li hindav serê teleba û destê we awsayê ser celeb ke. Yanî hadî rastî wez'ekê gele gelekê nexweş bû. Û got her kesekê derkevî xilas ke çênabit êk deqîqe li ber dergehê du jî pêk ve bin em dê hebis keyn. Çênabit du jî gelek baxivin. Tirsiyan ku dê muzahara keyn. Belê. Yanî ewa niza kê dîate kiribû, her wa dîat kiribû, her nêwa tişti tînan û dibirin û dîv ewa xwe, mesleheta xwe. Got dîayetê têne kirin dê telebên Memê Ala muzaherê ken. Îca vê hêcetê jî hatin medrese taweq kirin. Haleka nefsîya geleka mir'eb çêbû di medreseyê de. Belê. Elmuhîm xilas bû. Me îmtîhan kirin, min gote navê min hat bi eskeriyê, min gote Seyda ev ez ê çim vêca. Hîn bi xwe teslîh ken û ew ecwîbên nimûneciyê te hîn bi xwe teslîh ken û ez namîn me li vêrê. Ew bû ez çûm çiyayê ê Tûtê re çûm me baniyê wa re geşt me mefreza Xalid Banî ma me gel wa. Heta ewî camêrî got, gotî Seyda me çi sîleh nîne bideyne te. Eke tu li gel me bî em jî çîn mefreza, çîn dayne Rebîa, dikevîne kemîna de. Paşî heke Xwedê neke tiştek li te hat, yanî ne sibe kes bêje ha lepê heve da holê hat. Min gotê Seyda hema 40 heve tê bila wel, 40 min tê bila wel bît. Ez heta wextê ji baniyê zivrîn em hatîne hindav çayê êtî tê ve êvar bû kahrebe dihokê helbûn. Gotiye heke te divê tu yê peşêman î, dê diwa gel te deme gel te xwe te bene mal. Min gotê ez neyê peşêman im, ema herin de biçîn. Erê bi Xwedê. Îca em gel wa çûm heta leqê. Rastî em gelek ketine di sê çar kemîna jî de. Bes me xwe bi erdî da da ez ê bê sîleh bûm. Gotî me herêkê sîlehê xwe ye, me ne me sîlehê ne bideyî nefte. Ema gel me be. Min gotê baş e. Wala ez jî ma me li gel wa heta gehiştine leqê. Li wê derkê jî teqrîben nêzîkî heyvekê wisa ez mame li wêrê. Diktor Cercîs mesûlê leqê bû li wê derkê. Midnyasî. Paşî bêhna min rastî li wêrê li komateyê li ser hudîdî çi şol nebû. Ne em bûyne pêşmerge, ne em hema rîne û bixwe. Min got ez namîn me li vêrê ez ê çime Îranê. Wala ew bû du cihê li wê dirkê bûn. Gotî hîndê yên heve beyne Îranê min gotê belê. Ew jî pêşmerge bûn ji Îranê di menteqeyê bûn hat bûn û dem xwe zivirin heve. Em çar kes bûn. Me gotê em jî deyîn. Me gel xwe be. Êk ji xwe derket birayê wî hevalê min lewma min barî jî pê îna. Min gotê baş e eger tu birayê filanî bî ez ê gel te êm Bes navê wî nabêjim camêrî. Çiko birayî rastî yanî temamen ferq e ji wî. Însanekî ew jî her îxtisasê wî riyadiyat bû ez û ew bira yanî ruh jêk cida bûyn. Min got heke tu birayê filanî bî ez ê gel te êm. Heke ez gel kesê vê mesafê naçim. Wela gotî ne ne birayê min e û ewê dî min pisyar kir derket birayê wî. Ez gel wa çûm. Gel wa herdukan çûyn. Vca pirê ve xeyalê tu al me xirab bûn gelek rastî. Xeyalê tu al me xirab bûn, dît me biçek pareyê vê û ewê dî hindî nêzîkî Îranê dibûn vca mistehtir dibûn û qese digotin û îhana me dikir û got em dê hema got rî bi rî got dê heve kujîn û A axir merhele da me kuştin sitfa heko xwedê êkî nebetin ew bo mefrezeka dî me bo mexreb me bêje qînaxa rojekê berî hudûdê Îranê rîbarek hebû berî Xakurkî li wê dirkê îstîrahet me kir bo mexreb û mefrezekê li wê vetir dana awa jî agirê xwe helkir. Agirê xwe helkirin derket ser û çavê êkî diyar bûn êkê li gel min got Xwedê wê he kurxaletê min e navî jî Ebdilselam e. Gotî wê he kurxaletê min e ez yê ji mêje min nediye bes epa ez bêm ew e. Got dê ram çim bêjimê ev e dê min kujin. Ev wisa def min rinçî bû wisa hêdî bûm. Got rabû da çît gotê kî ve rîna xwarê muhîm êdî neşên çi bikin xilas manê yanî 23 mirov bûn ew û ev jî du ne. Wala rabû çû defa derket fe'len ew derket Ebdilselam kur xaletê wî ew îna gotê hema here ev ez deyim. Wala hat piştî hingê Ew jî dîv da hat paşî. Hat çawa ev her du ke dîtin. Bi nav û nîşan niyasin. Gotê filan û filan kes nema dinyayê da vîca va bikujin. Rabûn ber bûne ser û çavê tê kudu. Evî gotî pa me yê înay ne belaş heta vêrê bila parê em dê parê wa jê stînîn û bi xwe biben. Gotî ne ne parê wa ne parey deyne hewe û hîn destê xwe jî neşim kenê. Wela sîleh kêşane yê kudu gotî da bi te bêjim. Min girtî te ez kuştim. Ewî Ebdselamî gotê, Ma dê çilva 23 zelamakê ma dişley pê twa xilas bî. Ela kulîn. Ketina emrulwaqi em çûyne gel wa vija heta Îranê. Cihengî min hespek jî bi xwe kirî bû li Banko Eriza li wê dirkê. Ez pê çûm heta wê dirkê. Bawer bike hind îhana me dikir bihara pitir yanî li ser evraziya ew li hespê min siyar bûn li şîviya de hevsariyê kete destê min de. Êk ji wax. Yanî wel min ke ez min got ya Rebî hema mirov mirov bimrît baştir e ji vî wezî. Yanî em gehiştine wê dirkê ca li çiyayê Xakurkî befr gelek hebû. Ez hingê gehişt bûme de gehiştine wê befrezê. Ew ew merhele me gel wa borand. Çiyayê Xakurkî em çûyn befr gelek lê hebû. Wila li erdekî min dît pasê min çi ew hespê min xişiya çût befrê re. Zikê wî kete ser befrê. Û a çiya jî wisa yê rike yanî ew rêka em lê çinê û bilind e gelek. Wila hindî tê me ne elimtî me nizam dî çawa hespî derê xim ma bilivim ey jî diçime xarê. Wala ew ê dî jî herê çin pa xwe li mirovî nagin wekî şîşiltokê pêşmerge li dî fêkê çin. Berê xwe demê berê ve çiya jî bûn hosa û mexrebe wala min jî gazî kir. Rastî min gelek yanî qesên nexweş jî gotin. Got yanî çawa wisa gencekî hema dihêlin vê dirkê û ew êdî wala min dît ewî Ebdiselamî Qêrî veda ve deng deng pişt çiya rosa deng veda gehişte min. Gotî xemê nexwe ve ez ê gehime te. Wila wextê we gotî piçekê ez mutmein bûm. Hat hat got hema xedara xwe daf min got tu here ez ê hespê te înim. Wila Min got ez te nahêlme bi tenê û ew êdî û çawa dê çêbîtin, xedara te bila te bît hema ez dê çim. Got ne ne ka tu bela vê xedarê ji min veke da ez bişêm hespî bînme derê. Ez ê hespî înme derê û ez ê êm. Wela ez çûm min xedar yanî min nediviya biçim îlhahil min got here, got ez bijme te here, here bigehe cemaetê. Wela ez jî çûm Muhîm pê xwe xweş kirin dê dê ez heta geştimê çûn li erdekî îstireheta kirîn li mêrgekê piçekê çûyne xarê li mêrgekê ez jî rûniştime xarê piştî bêhnekê berê xwe demê selam hat hespê vê. Wila xwîna bêj ema rojekê ma bo bo biçîne hindav şino li çiyayê hindav şino. Wila insma me gelwa heta wê gavê. Çûne hindav şino min wêrê serê hevsarê hespî kire destê Ebdiselamî da min gotê ev hespa bo te pîroz bit şola min pê nema bila bo te vîtin. Got çawa hespê te dê çawa deye min mola te te yê kirî min gotê bo te pîroz bit tu zer xêra jê bînî. Ez tu te yê îneke tu nebay ez hespa yê çoyî bûm. Vija ruha min jî ya te ye min gotê. Erê wela vija ew bo min hespê da wê Rastî keyfa wî jî gelek hat û ez wî çiyayî de min got kada ez va tola hemiya veke. Min got Ebdiselam ez dê keme xar heta xarê. Mirov cihêl bû. Xar ez ê hewsa xar bû. Dayî me çiya rexekê wayê tîje rexê dî ser hewsa. Û bi xar ez ê hatî me xarê. Hat me xarê min xwe hema hafte di nav wî giyayê de û min pal da. Wela heta vija ew hêdî hêdî hatiye xarê. Rastî xweş û nexweş e. Yanî nexweşî jî nexweşiya jî piçek xweşiya xwe ya hey. Çiko hema bîrhatinê tu wat xweş in. Dê bînî ez ji va tişta hemiya derbas bim. Yanî mirov keyfa mirovî tê ku mirov ji va ewa hemiya va mesata hemiya derbas bîtin. Hindeca wextê mirov te hedefek hebîtin û tu hêşta negehiştiye wî cihî ew ê hedefê te lê ka dê çawa bi zirûfê te dê çawa bin, tu nizanî ka dê êdî şêy hedefê xwe bi cih înî an ne. Yanî em çûne Nemsa Taben ez neçûbûm mubaşir jî bû Nemsa min bitaqe Tehranê birî bû Swîdê. Li ku li teyara me li Yûnanê tehwîl bitin. Em çine teyareka dî da li Yûnanê em zanî em Iraqî ne ji Îranê tên em hiciz kirîn gotîn naçin dê heve teslîmî Iraqê keyn. Belê me bi zorî me çar kesa bi zorî xwe ji lepê twa îna der ew jî me vîzeka dewleteka dî hebû ya Romanya me gotê em dê çîne Romanya pa min neşên me ew dî. Em got ji welatê we derkevîn ma şo lepê ye. Got herine Iraqê dîfaê ji welatê xwe bikin heve herba heyî. Teawun bû gel Iraqê. Wela çar kes çûyne Romanya. Ew ê dî hêşta em nizam mesîrê we çi lê hat. Rastî ez dibêm firek kirine Iraqê. 23 kes Iraq Kurd em di wê teyarê de bûn. Ji Romanya vêca bitaqa min a Swîdê sot hema hingê Nemsa vîze da ez çûme vîzeka Nemsa min bi xwe çêkir ez bi qetarê êdî çûme Nemsa. Hevalekê me jî li wê rê hebû ê digot nê kak Dixtor Osmat ew jî got hema were vê rê em dê bo te tertîb kin. Çûme teqdîmî li coyê kir. Vêca tu zanî vanê li coyê tu ne welatê te ye, te ne aramî, tu nahiya malî ve tu yanî hemî nava qesê te yî. Û xwendin jî dê bi zehmet bîtin. Heta min şehada xwe teadil kirî gel macistêra we teadayî rastî. Ez xwe min destê fenî gelekî bi quwetê heye wekî şêm bij resam im. Belê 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 vica ez şiqeka biçîk vebûm xudanê wê yekê cihî bûye îmarê. Dî zanî ez kurd im camêrî gotî hema vêrê vebe te şiya para bide bide min neşiya jî Min tu efî kirî. Îca pa mirov gel hindê jî şerm ket yanî ez vê di parî wî her bidemê. Û ez ketime ezmeka malî de çiku li co a min çar sal texîr bû. Li co jî te nebû li Nemsa hîngê tiştek nedidane te. Ew hevalekê mihendis mîmarî şiqa wî ser ya me de bû. Şiqa wî ya mezin bû. Ja meslav ê ku did kir bûne dostê te ku du hatine dev min car car min çay bo çêd kir û qehwa û çaya kurdî û ewê dî biçe yani elaqetê me bi quwet ketin ew û jinka wî hatine dev min ez çûme dev wa carekî hat dît ez gelekê posîde me û ewê dî gotî ez çi bikem bo te min divêt ez tiştekî bo te bikem ez nizam di çawa harî te kem. Teb'en camê re ew çê dibêjte min ez ê ew hez ket para bide te min min yanî min de'ma min biket bes çi ye ew ew wisa hesab kin yanî heke ez bo min îhane ye heke ew bêjte min ha bo te parey yanî fe'len jî diviya şolekê dide te min û ez şolekî bo min bibînit û ez belkî bi te'ba xwe werbigirim. Min jî wereqeyek û qelemek wisa ser mêzan bû. Ew taxivin û min jî ma wisa jinka wî resim kir. Şolê du deqîqa bû min gelek sanahiye. Wila min resim kir û min gotê ev e kî hema ma ecêb girtî. Gotî Krîstiyanê ye. Eynen resmê wê. Got tu resamî min gotê pa jî biçekê ema destê fenî min ê hey baş e. Ê got pa tu bi şol ketî li def min. Wila ez birma sila li şiqa xwe xurfe gelek bûn. Her xurfekê mêze hingî kompûter nebûn, mêzê resmî hebûn. Her mêzekê projeyekê ser û gote min tu dê bo min teshîhata ke yanî bi mosê di wê wereqa tanik ya hendesî bes ew xeletî ez kem dê bo te tehdîd kem ev e xeletî ne û tu dê bo min jê be ev e. Ku wereqe nediriye dêşê min gotê ez dêşêm. Bawer ke min wisa jê dibir yanî dihat dît gotî heç ku min nenivêsî ser vê wereqê çi ca wer ne wereqe jê çûye hema bes nivêsîna jê çûyî xetê jê çûyî hin diqe min çêdikir. Wela îna pîç pîç e dê dê barî min hat gotî dêşê ew ê tu jê dibey bo min reqemê di qelema jî hemî danane wêrê bo min careka dî tesîh ke ev e min gotê dê wê jî çêkem. Ew jî min çêkir hêşta pitir muecib bû bi şolê min. Paşî rojekê gotî ez dê bo te projeyekê înim heke tu tê de nacih bûy ez dê hema li gel me şol key. Yanî musteqbelê te mezmûn bû. Saheka hey li Vienna dibêjinê li menteqa 17 dibêjinê Elterlein Platz yanî sahet Elterlein gote nîşa min da gotî resmê wê gotî ev îmaretê mîn in eve dê rabîtin dê tiştekê dî li vêrê çêkeyn. Bo min wa cihekê çêke ya can xetê resmê destî neyê mesterey. Ku ev îmarê dî jî çêke sahê kamil resim keve û li vêrê xelkê ser cadê tên û çin û êkî trimbêlê tê texarê êkî rîştiye êkî dixwînit êkî yanî wisa mirova jî çêke û ka çawa ye bo min wisa bes bo min wa ciheka îmarê jî bo meşrûî li vêrê çêke. Min gotê baş e. Wela ez ketime berz kilîlê di şiqê da nev min spêdê ez çûm min çêkir min dest pê kir êvarî min xilas kir saet 5. 5 êvarî min xilas kir û ez ê rûniştî me şiqayî ve bi qehwa xwe vedixwim hingê min cigareyê jî dikêşan nûke min ê têl elhemdullah. Wela berê xwe demê dengê dergeyê hat hate jor. Hate jor gote min hate çê piçek şol kir min gote ne ez meşruayê te ez çê nakem min pê çê nabîn. Got bo me da piçekê ew ê dike min gote ne ez çê nakem. Eh. Min ji yarî gel kirin. Wala min dît serê xwe hijan gotê min got belkî tu pişê çêkey da fayde gehîne xwe gehîn te. Min gotê min nevîn me fayde jî nevêt. Çû hindaf mêzê sehkede ema her du ema ew kire he her du destê xwe serê xwe venan û her serê xwe hijan. Got te xilas kirî. Eh. Ê min gotê got te çawa xilas kir? Min gotê ez meşruê wisa heyvekê ê demîn me pê ve her rû dê piçekê çêke yanî te çawa ve hemî xilas kir ji pêdî heta vê gavê. Min gotê pa xilas bû. Wala keyfa wî gelek hat rastî. Ew jî resan telefona miqawilî kir. Miqawilê meşrû dayê xudanê projê gotê were tiştê xwe be ez meşrûyê te çênakem. Wala miqawil hat piştî bêhnekê berê xwe demê hat ew jî dîsa ew jî bi çekê cedeleka wisa ya suhbetê çûn. Evî suhbet pê dikir gotê çênakem ew jî aciz bû got di ewilî bêjî ez çênakem heta biriye hindav mêzê sehketê meşrûyê xilas bûy îna Piloatê xwe hinde qesêt wekî hevalînî yê neşirîn gotinê got got tu te yê xilas kirî kengî tu wisa zîrek bûyî gotê min çê nekir ev ya çê kirî got min tu mihendisî min gotê ne ez dersê riyadiyata me bes destê resmî min ê heyî fenî îna gotê da para întederê detefî nizkî teqrîben muadil 2000 dolar e hingê ca Dada te fî gotê ne min nevê dide wî. Yanî xwe firsek jindî min gotê min gotê ez min ê bo te şor kirî. Gotî ne ne ev e hemî bo te ye. 2000 dolar her xwedanê meşrûî mubaşir gotê bide fî dane min camêrî. Ev xwe jiyana Ewropî ya heqîqet yanî gelek ya rêk xistiye. Gelek ya rêkxistiye. Spêd rabûna wa spêdê heta heta çina şevê çina çina nav cêd xwe de ve yanî jiyana wa ya munezeme ya rêkxistiye wextê îstireheta wa ya rêkxistiye hemî munezeme hemî dizanin kengî dê dê derkevin kengî dê ên kengî dê çin kengî dê çin sefera xwe kin hemî hemî nik wa ya nivêsiye. Miletekê gelekê waî ne, gelek camêrayê digehijne merahilê gelek pêşkeftî û ev e ne vê gavê ye, ev e ji mêjê jî ew yanî îhtîmal e bi sedeha sal ew wisa jîn. Çiko dê çawa zanî îhtîmal e hezar sal jî pitir. Dê dê bînî ji avahiyet we hindek avahî emrê we ev e hezar sal e, 500 sal e, 600 sal e. Ev archîtektura we hey, ev pêşkeftina we hey ne ya miletekî eşwaî bijît. Mistehîl e. Ne ya eşwaîyetê ye. Ya miletekî ye ku ev ji mêje jiyana wî ya tenzîm kiriye. Û tiştê ji herê girîng jî, tiştê herê girîng azadiya afretê. Ez nabêjim azadî yanî dijî zelamî birawestît. Ebeden ew li wêrê nîne ew tişt. Ebeden. Yanî em xelet li we digehîn. Yanî ku ku afret jî pişikdar bî tu di avakirina welatî de. Çiku nîva nîva civakê ye. Heku te ew nîv jê vekir ew civak ma seqet. Wekî însanekê ser piyekî biçîtin. Yanî te piyekê seqet kir jê vekir dê dê çawa çîtin piyekî. Ca muşkîla ya me û ya we me me hinde tiştê teyîn em ê girê dayîn. Ewa camêrayê xwe ji we qiyûda xilas kirîn. Wextê min ji teb'en ji qiyûda xilas bûyn û hindek qiyûdê diyê medenî bi xwe danayîn, nîzama danayî, qanûnê danayîn, sistemê danayî. Ew qiyûdê heyn, mewcûd in. Qiyûdê me bara pitir kevn in, me dayê kel in û zifr in û naderkevin yanî. Ez çê bibêjime cenabê te yanî em gelek mesela mesailê dînî em gelek yê ruhî gelek pê ve gelek maziyê xwe ve gelek girêdayî ne. Ew ewa ew yê xwe pêş têxin em herê xwe tela veyn. Ev em ferqa me wa gelek e. Tu zanî ez her çend ez sîh salan wêrê bûm sîh sal nekême. Min gelek jiyana wa. Nuke ez di mala xwe de yanî teqrîben wê wî newî ez ê dijîm. Ez îhtiramê li xêzana xwe digirim, ez îhtiramê li eyalê xwe digirim, em ez li wan naheytîm ez mezen em îtîfaq bi danûstandin em şola dikeyn. Ne hema çinku ez bab im hema ev tişte dê hosa bît û ev e dê hosa bît û ev e dê ho bîtin ew tişt nîne li dev me. Yanî em em îhtiramê li rêzê lê ku du digirîn û rêzê li her kesekî jî digirîn ev e esasê jiyanê. Rêzgirtin lazim e hebîtin heke jiyan diristî bi rê ve naçîtin. Û tiştê ez jê aciz Eke ez bînme beramber wê heza min bo bo bajêrê min û bo Kurdistanê ez ji bîr dikeme ve ez bêjim hema ev e gorî vê û xilas û çi. Heke me gele me jî newaxisêt xwe gelekê teyîn. Û înşallah jî heke em cidî ser şolkên îhtîmal e îhtîmal e em jî wextekî nabêjime te em dê gehîne Ewropiya sed sala de an 150 sala de an 20 sala de bes îhtîmal e em jî Em jî piçekê nêzîkî wan bin çunku ew jî bi sir'eka diyê çin. Yanî ew ê bi sir'ekê çin û em ê çawa du seyare her du ser sedê biçin bes êk 500 kîlometre 100 kîlometreyê li berî ka vî dê çawa vegehtê. Lazim e em sir'eka zêdetir biçîn heta em gehîne wî ew ê li berî ka mirovî. Vêca sir'êt me mutefawit in. Semî gava umêdewar im em bigehîne Astê, astekê medenî ku em êdî fexr û şanaziyê bi xwe bibeyn û çi destê di xerîb di kar tê kirinê ciyana di me de neken, her em kurd bîn û her em bi xwe xwe bi rê ve bibeyn, bi gel ji bîr jî nekeyn, kesek tunê neşêt bijît, gel dewr û berê di xwe jî, gel alemeka dî em mutefahim bîn, em şên em şên danûstandinê gel alema derekî ya xaricî bi kar bînî da em jî çiko çi tişt bê bê tensîq û bê yanî tu neşê bêjî hema ez ê li welatê xwe de û min şole bi kesê nîne û kes kes mayê xwe di min neket û ez mayê xwe di kes ew tişt nîne îlle vê tu gel dinyayê bijî ez hîvîdar im em bişên gehîne wî astî rojekê em em vê jiyana he bigehînê vê medeniyeta he û xwe pêş bixîn û Hemî neheya be. Gelek sax bin memnûn gelek bi xêran ser serê min ser çava xêr û silamet muwefeq bin karê xwe de jî înşellah.